Em di ber hêla temas re derbas dibin ya di navbera navçeyên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê û artêşa Îsraîlê de. Vir gundê Bêtcin e ku serê sibeha îna 28 ê Mijdarê Îsraîl derbasî wê dibe û sê gundiyan desteser dike. Derengiya şevê saet sê çar bûn, teqeyê dest pê kir û dirûn hatin gund bê ser û ber bombebarankirin. Ez û hevjîna xwe li gel zarokên xwe di xewê de bûn. Balefir, dron, topavêj û mûşek. Gund dorpêç kirin. Em nizanin em ber bi ku ve biçin. Gund bombebaran kirin. Em nizanin çima. Derbasî malan bûn û çend kes li gel xwe birin. Ew dibin hinceta ku Hemas û Hizbullah li gel me hene, ti kesî ji wan li ba min nîne. Ew di serdema rejîma Rûxayî de bû. Di encama operasyona Îsraîlê de ji bo heyama sî dimjimêran şer derdikeve. Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Sûriyê jî dibêje ku 13 kes hatin kuştin û zêdetirî 20 kesan birîndar bûne. قريب 13 شهيد اللي كانوا. Li nexweşxaneyê nêzîkî 13 şehîdan hebûn û çend birîndar jî rakirin nexweşxaneyên Misawat û Colanê. Artêşa Îsraîlê jî ji aliyê xwe ve di daxuyaniyekê de birîndarbûna şeş endamên xwe ku di wê operasyonê de beşdar bûn radigihîne. Operasyon esmanî bû lê di vê riya bijayî re artêşa Îsraîlê derbasî vî gundî dibe û sê kesan desteser dike. Hejmara gundiyên ku ji vir in û li cem artêşa Îsraîlê girtîne dibin 10 kes. Vivian Fettah, Rûdaw. Sînorê di navbera Sûriye û Îsraîlê de.